Rola jinê di civaka kurdî de ne gelek bi bandor e û ne li gorî hêviyên jina kurd e û ev yek bi zelalî tê xuyanîkirin di dema ku mêr li her cihekî girîng berpir e û jin di her karekî bi bandor de çi civakî û çi siyasî kar dike. Roja Jinê ya Cîhanî bi ser jinên Kurd de li Efrînê tê, lê rewşa wê hêviyên bi dawîbûna azara jinê diyar nake. Li bajarê Efrînê jin û karê wê rastî di rewşeke baş de têne xuyanîkirin, lê rastiya vê yekê ne tekez e û ew ta niha nikare biryarên girêdayî kar û xebatê wê bistîne. Mafê xwe birî lê nebirî bi vî rengî natê gotin, tê gotin heta kîjan astî mafê xwe biriye. Jinê Kurd, jinê Ereb, ê Tirk, ê Îranî di vê çarçeweyê em tê de dijîn de asta jinê Kurd bilindtirî jinê din e. Tiştê cihê kêfxweşiyê li cem e û her sal jî ahenga cejna jinan me ji xwe re kirî urfik û edetik. Yanê em kanin bêjin belkî jina Kurd di astek bilindtirî jinên cîranên me de ye, miletên dor derdorî me de ye. Her wiha wek nimûneyekê di Roja Jinê ya Cîhanî de du aheng li der ketin. Yek bi amadkariya Komelaya Rewşen Bedirxan ya Jinê li der ket û di roja din de Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê ahengek bi heman bûneyê li der xist. Nişteciyên Efrînê her wiha gelek çavdêrên siyasî û yên mafê jinê û mirovan man dimînin ku çima aheng û çalakiyên civakî yên wek vê yekê li yek dever an navend nayên lidarxistin û sedema vê perçebûnê di hundirî tevgerek civakî wek ya jinê de çi ne? Her wekî çawa hêza YPJ'ê li seranserî herêmên kurdî berevaniyê ji ber xaka niştiman ya kurdî vê dike, hêvî ew bû ku ahengên jina kurd bi vê bûneyê jî yek aheng bûna û li yek qadê bûna an li yek holê bûna. Hin çavdêr dibêjin ku bandora rewşa siyasî ne tenê li ser tevgera kurdî li Sûriyê heye. Lê bandora wê yekê li ser rewşa civakî û bi taybet rewşa jina Kurd gelek dijwar e. Em wek jina Kurd dibê em baş mafê xwe zanibin û em erkê xwe jî tevayî wê em zanibin ji bo em dîrokek serbest, dîrokek azad ji jinê re em pêk bînin. Li hêleke din, Rêveberiya Xweserî tilib li derbarê vê perçebûnê nekiriye. Û ta niha ti gavan ji bo yekîtiyekê di navbera hemî sazî û rêxistinên civakî de ava bike neavêtine. Û ev yek dihêle ku gelek pirs bê bersiv bimînin û di encamê de pirsgirêke perçebûna civaka kurdî bê çareserî dimîne. Di nava civakê de ji bo ku bikaribe zêhniyeta paşverû a civak li ser jinê bide meşandinê li dijî vê tewcîh dike û rêxistin dike. Di qada şer de jî li beramber meczere, qirkirin, tunekirin ê ku li ser jinê tê meşandin di viya de jî di cebha herî pêş de jin cihê xwe digire. Gelo ta kîjan astê civaka kurdî li Efrînê dikare tehmûl bike ku di war û rewşeke winda de jiyana xwe berdewam bike? Û ta kengê aliyên berpirsiyar wê guh nedin van mijarên girîng wek rola jinê di hundirî kolana kurdî de li Sûriyê? Şêlan Yûsif, Orient News, Efrîn.